Em tev dizanin ku devleta Türk li hemberê Kurdê Bakur şerekî giran dimeşîne. Vî şerê bi kuştin, qetliyam, girtin, tehdît û sürgûnê şerê herî qirêj bi her hewayê li ser civaka Kurd pêk tîne. Ew şerê tunekirina Kurdan da heta niha bi hezaran Kurd hatine qetilkirin. Bi de hezaran siyasetmedarê me Kurd bi awayekî bê qanûnî, bê hukukî hatine girtin û zindankirin. Bi hezaran însanê me ji ber vê zulmê ji bo ewlahî û tendurustiya xwe goçber û penaber bûne. Îro bi sedan hevalê me li Zaxo, li Duhok, Diyana, li Hewlêr û Silêmanî li ber zextên tehdîta girtin û kuştina Tirkiye mecbûr mane û hatine herêma Başûrê Kurdistanê. Lê mixabin ew salan heta niha gelek hevalên me li herêma Başûrê Kurdistanê jî gelek zor zehmetiye û astengiya dijîn. Heta niha gelek hevalê me li Hewlêr, Zaxo, Duhok tehdîta dîtine. O gelek hevalên me ji aliyê asayişa Qedepê ve hatine dersînor kirin. Herê dawê hevalên me Hesen Qaçar û tevî malbata wî bê suç û bê sedem. Sedemê siyasî bi darê zorê bi şêwazekî bê qanûnî û ne însanî ji Hewlêrê hatin dersînor kirin. Hesen Qaçar 12 sal zindan Türkiye'de maye ji ber nexweşiya wî ya giran hatiye tahliye kirin. Ji bo ku dîsa negirtin derbasê herêma Başûrê Kurdistanê bû û 7 sala li Başûr dijî. Tevê hevser û 2 zarokê xwe li Hewlêr xwedî kar û îş û mala wî li wê Hewlêr e û asayişa Hewlêrê gazî dike dibe îşê wê îkamê bên asayişê û ji nişkav de hevalê me tevî malbata wî bi darê zorê siwarê seyare dikin û tînin dervayê Hewlêr. Sînorê Silêmaniyê berdidin. Em ji wekî penaberê Bakur li hevalên xwe xwedî derdikevin û vê bûyera dijî bêhukukî, dijî mirwahî û dijî kurdiyetî şermezar dikin. û ew helwesta Qedepê helwestekî şaş û dijî kurdînî dibînin. û ewa xizmetguzariya hikûmeta Türk dike. Ewa dinêrin. û bi bangewaziya me ji hikûmeta Herêma Kurdistanê daîra penaber wê hemû sazî û rêxistinê Kurd û Kurdistanî dikin dibin bila li dijî vê bêqanûniya bibin xwedî helwestekî.